Piştî ku şoreşa Sûriyê di sala 2011 an de dest pê kir û roj bi roj rewşa Sûriyê berev têkçûnê çû, pêla derbederî û penaberiyê ji bo navxweyê Sûriyê û derveyî Sûriyê dest pê kir. Dema ku pêla penaberiyê li Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî dest pê kir, bêhtira penaberan rû li welatên Yekîtiya Ewropayê kirin û welatê ku bêhtir penaberan rû lê kir, welatê Elmanyayê bû. Li gel zêdebûna hejmara penaberan li Elmanya, hikûmeta Elmanya yasayên cûr bi cûr yên taybet bi wergirtina penaberan derkirin û bo nimûne mafê niştecîbûnê bo dema yek salê û li gorî wê yasayê penaberan nikarîbûn danheva malbatên xwe daxwaz bikin. Lê di dema dawiyê û piştî bilindbûna dengan weke berçavgirtinekê ji bo rewşa penaberan, berpirsyarên hikûmeta Elmanyayê hewl dan ku yasayên nû ji bo danheva malbatan derbikin û Perlemanê Elmanya yasayek di wê derbarê de derkir. Doh Înê Parlamentoya Bundestagê ya Elmanî hejmareke biryarên nû derbarî danheva malbatî derxist û li gorî van biryarên nû penaberên ku parastina demkî wergirtine dikarin ji destpêka meha tebaxa bê anîna malbatên xwe bikin. Her wiha heman biryara nû rê dide jin û zarokên kêm 18 salî werine Elmanya. Her wiha ev biryara nû penaberên jêr 18 salî jî yên ku bi tena xwe hatine Elmanya rê dide malbatên wan ku ew jî werine Elmanya. Her wiha pêşwazîkirina hikûmeta Elmanyayê derdora hezar kes ji malbatên penaber yên ku li tevahiyê Elmanyayê dimînin bi şêweyekî mehane. Serbarî rewşên taybet ku hikûmeta Elmanya beriya niha pêşwaziya hejmareke biçûk ji wan penaberan dikir. Ev biryarên nû yên ku hatine derxistin ji aliyê Parlamentoya Almanyayê bi erêkirina 370 endamê perleman hate pesendkirin. Girêdayî vê mijarê hikûmeta Almanyayê di sala 2016 an de biryara ragirtina danheva malbatî ji penaberên ku parastina demkî ji bo du salan wergirtibûn derxist ew jî ji ber pêla penaberiyê ya mezin berev welatê Almanyayê ku piraniya wan penaberan Sûrî bûn.